Ji bernameya mijarek û mêvanek dem baş temaşevanên hêja wekî zanin em Rojava di demên dawî de hikûmeta AKP hikûmeta Tirkiye têkildarî Rojava û Sûriyeyê planên nû amade dike. Çend roj berê Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan daxuyanî dabû û diyar kiribû ku wê li Sûriyeyê operasyonekê çêke. Her wiha dîsa em dibînin ku hemû hêzên artêşê li ser sînor xwe cî dikin û Riyayê ku li ser Rojava û li ser Sûriyeyê planên nû dixin meriyetê. Ji ber ku tê gotin demek dirêj li herêma Zap Metîna Avaşînê operasyonek berfireh tê kirin. Lê li gorî çavkaniyan diyar dikin ku li wê derê encam nestandin. Artêşa wan li wê derê têk çû ji bo ku artêşa wan li wê derê têk çû bicarê dixwazin berê xwe bidin Rojava. Planê wan projeyê wan li ser Rojava çi ne em ê bi hevseroka Mekteba Dîplomasiyê ya PYD'ê Birêz Rohat Mele Xelîl biaxivin. Birêz Rohat merheba dem baş. Merheba dem baş şorejê Birêz Mihemed. Di serî de dixwazim bipirsim çend roj berê Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan daxuyanî dabû û gotibû em plan dikin ku operasyonên nû li Sûriyeyê çêkin. Hûn van daxuyaniya wan çawa şirove dikin? Hûn çawa dibînin? Careke din em spas dikin ji bo beşdarbûna me û em bûne mîvan di bernama we de. Yanî wek te zanîn em hîro ew tehdîdatên heyî li ser taybet em bêjin li ser axa Sûriyê ji milî dewleta Tirk re em yanî di va tehdîdatên herî dawî ji qibelê em bêjin hikûmeta em bêjin AKP û em bêjin hikûmeta Tirkiyê derket em tenê dest nagirin. Ji ber ku ev tehdîdatana û ev destdirêjkirinê em bêjin dewleta Tirk di hundir Sûriyê de bi destpêkirina krîza Sûriyê destê dewleta Tirk tê de hebû. Ew ya jî em dikarin bêjin yanî bû sebebekî bû em bêjin laebekî em bêjin wek lîstokekî lîstekvanekî esasî di hundir hîşt ku bibe di hundir krîza Sûriyê ku çêbûyî de rola xwe tê de bilîzê. Taban ne ji bo avakirina dewleta Sûrî, tam tersê ji bo xerabkirinê. Em dibînin yanî li ber çav e. Ew qasa em bêjin axên Sûrî di destên dewleta Tirk hate dagirkirin heta roja hîro. Herî dawî em bêjin niha çi Idlib dibe, çi Ezaz dibe, çi Cerablus dibe, çi Bab dibe. Em bêjin yanî bi taybet em nabêjin milê Bakurê Rojhilatê Sûrî. Em milên em bêjin ê girêdayî destpêke rejîma Be'es û piştre em bêjin piştî rejîma Be'es derbasbûnê ew em bêjin hêzên ê di bin navê ceyşên em bêjin Ceyş el Hur yanî artêşa azad di bin navê wana de taban vana bixwe yanî em bêjin yanî kesên fesail bûn ne kesên em bêjin serbixwe bûn yan em bêjin kesên artêşên ê rêxistin kirî bûn ku rastî ji bo mafê gelê Sûriye û ji bo serxwebûna Sûriye û ji bo zextê Sûriye di bin sîstema dagirkeriya Behsê de ku jiyan dikirin ji bin wana ji bin derbixin naa her kesî ku êrîş kir her kesî ku dixwast destê xwe bi ser tişt nede yan parçebûna di axa Sûriyê de çêbike her kesî ji bo berjewendiyên xwe kirin. Taybet dewleta Tirkiyê jî yanî min got jî Di vir de kesên ê telî'î bûn yanî ê ûncî bûn di va meseleyên ji bo parçekirinê axê Sûriyê ji hundir Sûriyê bi xwe de jî herî dawî jî em bêjin 2018 çi li Efrînê dibe, 2019 li Serê Kanê li Girê Spî dibe û her wiha yanî ew ya belkî netîceyên siyasetekî îtîfaqên di navberê em bêjin dewleta Tirk de û di navberê hikûmeta wê çaxê di îdara a Amerîkî de di a Trump de di wê demê de. Baya tabî çi bi xwe re tîne yanî her kes em dibînin di vir de yanî her kes xizmetî berjewendên xwe siyasî dike. Hîroj hebûna em bêjin Rêveberiya Xweser yanî em bêjin Qesede wek rêxistinekî kurdî li ser xetê sinor sînor ew jî bi cîran cîranbûna dewleta Tirk ve xeterî hîro li ser em qewmê xwe dibînê. Yanî avaya esas bi xwe yanî gerekçak e. Gerekçak e ji bo ku dikaribe rê mudaxelekirine ji xwe re qebûl bike ku dikaribe derbasî hindir em bêjin umq hindir Sûrî bibe. Yanî hena tu qanûnên navdewletî, tu qanûnên dinya de tu carî qebûl nake dewletekî dîtir were dewletekî cîranê xwe li kêlekê xwe dikaribe axê wê îhtîlal bike, dikaribe dagir bike. Em dibînin hîro ev senaryo yanî pir hesanî li ser axa Sûrî pêk tê, ew jî bi destê dewleta Tirk. Em tenê nabêjin yanî ino di wê derê de dewleta Tirk hîro tenê vî karî dike ye. Hîro ew qasa dewletên ê hegemon hene, ê desthilatdar hene, Her kes li berjewendê xwe dinêre. Belkî pir kes dixwazin karine bikin hîro biriya siyaseta xwe, biriya ewa xwe nikarin bikin, biriya dewleta destê dewleta Tirk dixwazin mudexele bikin. Û ew îşixa kesk em jê re dibêjin jê re hatê dayîne. Di şerê em bêjin wexta dagirkirina Efrînê de û hîroj dagirkirina em bêjin Girê Spî û Serê Kanê de û tehdîdatên hîroj li ser axa Sûriyê ku bi taybet em bêjin Rojavayê Kurdistanê ku tê ew kirine tê em bêjin tê tehdîdkirine vaya ne ji bo şêhatê ye. Vaya dêmegî em bêjin yanî ti îtîfaqiyat ne hene. Lihevkirinekî di bin pişt perdê de hene. Ew ye jî muqabilê çi ye? Çawa em bêjin Efrîn li ber çavan e ku wexta Efrîn hate radestkirin bi destê em bêjin wê çaxê bi destê em bêjin Rûsan bûn, Amerîkî beskî tehaluf di wê derê de tune bûn. Li wê çaxê bazar li ser em bêjin Efrînê hate kirin muqabilê Xûta. Yanî bazar hene. Hîro jî ku em bêjin Rûsya ku çiqasî rastiya îtîfaqiyata heye tenê em nizanin. Bes tiştên diyar li hevkirinek heye, siyasetekî hevbeş heye. Hîro ji ew trafîkên ê vay hewayî ku çê dibine li ser em bêjin çil Kobanê dibe, çil Minbicê dibe, çil Sirînê be hereketên ku çê dibine evana ne ji bo şê çê dibine. Dêmegî îtîfaqekî heye ji bo xwedane diyarkirine Rûsya xwedane diyarkirine binê re êrişekî ser we heye. Ez hîro hazirbûnekî bi vî rengî li hamberê dikime. Em rê nadine. Yanî xwedane diyarkirine xwedane ew kirine ku ino em pişt we digirine. Bi vî rengî yanî em nabêjin Tirkiye bi taybet siyaseta xwe herî dawî de yanî em bişopîne bi taybet êrîşên xwe li ser em bêjin Bakurê Kurdistanê em bêjin li ser Başûrê Kurdistanê ser li ser hêzên em bêjin hepekê ku hatî kirin hêzê parastina gel vaya netîce berê niha jî hebû yanî çi şerê Heftenîna de be çi şerê Zapê de be binkeftinekî ku şerê Garê de be binkeftinekî herî mezin Tirkiyê jiyan kir. Xwest di vê operasyona herî dawî de ku elan kirî xwest yanî em jê re dibêjin îstîadete sîqa yanî ew pelgên ku qeyb kirî di şerê xwe de di wan şera de dikaribe dengan qezenc bike, dengê xwe vegerîne, wê sîqeta devdûr xwe vegerîne. Ji ber ku serkeftina milê eskerî de qezenckirina dengê gel dike yanî qezenckirina cumhur dike. Ji weke jî yanî di milê siyasî de di milê hindir em bêjin civakî de xerabûn hate çêkirin. Berhevkirin hate çêkirin. Her kes êdî zanibû ino ku wextê binkeftinek hate jiyankirin şikênandinek hate baweriya wî gelî jî bi wê hikûmetê kêm dibe. Tabii ne tenê ew ye jî yanî kêlekê wî jî çi heye niha em bêjin aboriya ku di hundir Tirkiye de yanî qrîza ku Tirkiye jiyan dike belkî demê xwe niha de herî zirwa xwe de jiyan dike ye. Eva ya jî bibe sebebekî ku dikaribe qezencên milên aborî de yanî milên em bêjin mîzaniyeta de taybet yanî em bêjin ji qîbelî dewletê ku têne deemkirin de di bin navî şer de. Hîro em bêjin di bin navê yekî koçberan de ew qasa mîzanî jê re tê ferzkirine di bin navî şer de ew qasa mîzanî tê ferzkirine. Bi taybet çi dewletên em bêjin Qeter dibin, çi dewletên Xelîc dibin, vanan gişkî destê xwe di hundir be ew de heye, di va lîskeyê de heye. Ne ino em bêjin hîro tenê ez dikarim di vir de bêjim ino lîske lîskevanê esasî di hundir Tirkiyê tenê de ye. Na, Tirkiye jî heye, Tirkiye jî wek wac heye lê lê wek Qeter, wek dewletên Xelîc, Kuwêt evana jî di pişta ne. Ji ber ku belkî îtîfaqê ku Îtîfaqek ku ji berê niha hate kirin ji bo êrişekî dîtir, ji bo taybet em bêjin ji bo Parçebûna em bêjin Rojava em bêjin ji Sinirê em bêjin Başûr em bêjin li Şengalê ev ya bi xwe yanî siyasete ku û îtîfaqekî di navberê em bêjin hikûmeta em bêjin Tirkiye de hikûmeta Iraqê de û a Başûr de bû. Yanî hevkirinekî hevbeş hebû bi demê Qeter bû yanî va boşê nate kirin. Ev îtîfaqê li kê derê hate çêkirin? Bi xwe li Urdun hate çêkirin. Ev ya delîlekî ku no delîlekî qat'a no hîro em bêjin lîstekvanê esasî li ser vê axa Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi taybet axa Sûriyê devdorên dewletên devdorên cîran her kes dixwaze ji vê siyasetê ji vê êrîşê fayde bibîne dixwaze yanî têkeve xizmetî mercewendên wan siyasî. Evet. Pirsa me din jî niha em dibînin ku bi taybetî demên dawî de Ewropa û Tirkiye li ser penaberan bazaran dikin, planan dikin û bi taybetî dixwazin însanan ji cih wareyan koçber bikin, dîsa bişin cihekî nê û cihekî nê bişin cihekî nê her tim û karibin nikaribin xwe birêxistin bikin, nikaribin li ser axa xwe bijîn û muhtacên ên din bin. Ji mafê xwe tenduristiyê, mafê xwe perwerdeyê, mafê xwe civakî aborî hemû bê par polîtîka dewleta Tirkiye li ser penaberan hûn çawa şirove dikin? Yani demê dawî dixwazin dîsa penaberê xwe bişînin Efrînê. Bi vê yekê dixwazin çi ava bikin? Yanî zanî Birêz Mihemed em xwe wek hemwelatiyên Sûriyê em ne dijîne ku gelê Sûriyê vegere ser axa xwe. Tam tersê yanî em derê xwe vedikin em hemêz dikin em jî dixwazin her kes vegere ser axa xwe. Hîro ev axa ê ku xwedî lê derbikeve xwedî xwe bi xwe ne yanî ne kesên dîtir in. Kî were mîvan be gelê kes nikare xwedî lê derbikeve kes nikare parastina wî bike xênca xwedî wî bi xwe. Em ne dijêne. Hîro ev penaberên li wê derê ewna netîcên rewş ne, rewşne siyasî, rewşne eskerî, derbasî wî milî bûn ji bo parastina xwe, ji bo dûrketina şer, ji ber ku saha Sûrê yanî ji 2011 de krîzekî mezin jiyan dike ye. Krîzekî şer bû, piştî niha krîza şer cîne rast e belkî aramî hebin. Lê rewşa aborî ne baş e yanî gelekî niha tenê li rewşa xwe aborî hindekî digere ye û bêistiqrarbûna di hindir mentiqan de heyî ew ya jî tesîr dike dibe sebebekî her kes berî xwe bi derva de ye bîtirî kesan. Lê hîro ew kesên ku çûne li wê derê hîro di muxeyematan dane û ku Tirkiye hembêz kirine dewleta Tirk. Esas dewleta Tirk yanî ew qas însan bi hezaran însan ku wextê hemêz kirin ne ji xwe ber yanî însaniyetiya xwe ew qasê pêş e ku hemêz kirin ku girtine li cem xwe hîro ew qasa em bêjin tam tersê hîro li ser melafê va ew qasa koçberana siyaset dibe ye çi bi Yekîtiya Ewropa re be ew qasa mîzanî li ser esasê va koçberê li wê derê distînê ye. Bi taybet ez bi xwe min ev jî dît yanî kampne li wê derê hatibûne vekirin Bi taybet qamna kamp ne girêdayî xwe kiribûn. Di hindik va kampa de perwerde dihatine dayîn, hazirkirinê însana dihatine kirin. Hîro ji ev însanên ku çûne wê derê hazirbûnê we însanana li ser zihniyetekê rabûne. Mişkile di zihniyetê ye ku tu nikaribî zihniyet hişmendî ku hate guhartin li dijî Welatî xwe te rakir zehmet e yanî ev însanan hatine hazirkirine di nav sîstema partiyê nav sîstema em bêjin a faşîzma Tirkiye de Erdogan de jiya mezin bûne ke hîro jî derbas bine li ser esasê derbasbûna parçebûna axa Sûrê. Esas hîro em dibînin yanî tiştên ku hey ku diyar e vaya çi dide diyarkirin yanî şerekî em bi erebî jê dibêjin herb el ehliyê. Yanî şerekî navxweyî, navxweyî di nav gelê em bêjin gelê Sûriyê bi xwe de. Hîro ji ku niha kesekî derba Efxanî, Pakistanî, Tirkî ji kur be were têkeve hindir axa Rojava tê de rûnê em e bêjine çi ye? Wê çaxe em dibêjin ev kesekî ji derva hatiye muhtele. Bes hîcar ku kesekî Sûrî be hîcar ew nexweşî û nakokî di navberê gelê Sûrî de pirkirine. Çêkirina navberê gelê Sûrî de. Ev dîlê neqebûlkirin çêbibe, ev dîlê li ber çav hevdir reşkirin çêbibe. Bi xwe bil esas çi dide diyarkirin yekî dîtir jî yanî esbabê xwe pir in ku em têkevin. Ê dîtir jî niha em li Efrînê dibînin em mînakekî bidine ber çav. Li Efrînê sê em bêjin mitîngeh çêkirine heta niha sê mitîngeh çêkirine. Ev mitîngehana ji xwe ber boşe natine çêkirine. Mana tu yanî ku wextê em dibînin siyaseta dewleta Tirk û em bêjin meşrûê xwe berfere ye. Meşrûê xwe ne hîro rojeke du tu ye. Ev ya hîro çawa lîwa el Iskenderon em bêjin ew qasa sal bindest kir 1953 de hîroj heta roja hîro Sûriyê nikare vegerînê demî xwe kir. Îro siyaseta ku li ser Efrînê tê meşandin eynî siyaseta ku Lîwa li Iskenderon ew sînyaro dubare dibe ye. Ne dûrî wî tiştî ye. Vaya jî çi de diyar kir wê kes nemûne têke esas em yanî çav xwe rakin binê çi ye. Niha Rojava heye. Rojava em bêjin Bakurê Kurdistanê yanî li ser her du hudûdan gelê Kurd e. Gelê Kurd ew hudûda re gelê Kurd dike hevdu. Ku wextê hîro va guhartinekî demografî dide çêkirin Dixwaze em bêjin hîzamekî çêbike yanî çemberekî çêbike. Çemberekî bi çi awî çêbike? Kes ne em bêjin ji Xûtan e, ji Idlib in, ji Hema ne, ji Humis in. Wine hîro têkin menatiqê mentiqê Kurdî, têkine mentiqê Kurdî Rojava. Avoya ji xwe yanî yanî bê ewtomatîkmen gelê Kurd ji milê Bakur û milê Rojava ji hevdu qutkirinek tê çêkirin. Yanî siyasetek bi vî rengî qutkirinek di ortê wan de bide çêkirin. Hîro çawa ku em bêjin di xeta roj sînorê Rojava tevahî de Girê Spî em bêjin Serekanî îhtîlal kir naberê Kobanî û em bêjin mintiqê Cezîrê qut kir. Eynî siyasetê dixwaze di milê ew de jî naberê Bakur û Rojava de jî bide meşandin. Niha dema ku li demografiya Efrînê dinerin, Serêkanî dinerin, piştî ku hêzên Tirkiye ketin wê dirê guhertinek çawa çêbû? Û piştre ji hemberî vê yekê wekî xweseriyên demokratîk li hemberî vê yekê xebatê çawa bû? Deng tê? Belê deng tê. Bes pirsa xwe dubare bike şebeke çi bû biborîne. Min got niha bi taybetî li Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî piştî ku Tirkiye li wê dirê bi cî bû şûn di aliyê demografiyê de guhertinek çawa çêbû. Ji ber ku em dibînin dibistana xwe li wê dirê ava dikin, qereqolê xwe li wê dirê ava dikin, hêzên xwe yê leşkerî li wê dirê bi cî dikin. Di wir guhertinek çawa çêbû û wekî din jî li hemberî vê yekê wekî rêveberên xweser wê xebatek çawa bû? Yanî diyar bû ez tiştekî bêjim tiştê ku me bi çavê xwe dî ez carekê di xetên sinirê naberê em bêjin naberê rêveberiya xweser û ê me û wê wan de em derbas bûn. Seraserî xetê sinir tevahî meqeratê em bêjin yanî tevahî cihê dewleta Tirk in, beyraqên wan li jor in, ew bi xwe tê de ne. Niha guhertinê ku di hundir de hatî çêkirin piştî dagirkirinê tiştên xetên qalind ez dikarim bidime diyarkirin. Em bi xwe belkî nêzik de bi hindek kesên li wê derê û kesên hatî û kesên di şerê serê kanê de li wê derê mayî mubaşer jiyan kirî û gelê serê kanê li vê derê em bêjin zehmetên ku heya roja hîro ku dibînin e ew çi bûn hîro jî em dibînin yanî netîcê heta rojê hîro heta vê deqê jî tu dinêrî kêmayîn di hundir wê derê de derdikevin. Berî her tiştî em bêjin parçekirina gel, wêrankirina gelê em bêjin Serêkaniyê hate kirin çi em bêjin Girê Spî hate kirin. Hîro ji ku kesên ketine wê derê ye, ketine Serêkaniyê Girê Spî ye. Ne tenê hîro em bêjin yanî hêza em bêjin artêşa dewleta Tirk tenê ye, hikûmeta Tirkê tenê li wê derê îdare dike ye. Tam tersê bi destê kesên ew qasa em bêjin fesaîlên ê fesaîl ê em bêjin ê kesên çekdar her yekî ê bi navê çi em bêjin Fesîlet Hemzat in, em bê çi Ehrar Şam in, em yanî navên cuda cuda li xwe kirine ê Qebîlet Egêdat in, nizam çi malîn le hene ji wana re ne. Hîro jî em dibînin yanî ew krîzên û şerên rojane ku di navberê wan de derdikevin çi ye? Niha di qanûnên dinyayê tevahî de hindekî zehmetî di çi de heye? Hêzên ku li ser axekê di hêz eskerî bi çekdarî nabin, nikarin li hev du bikin. Pirsgirêk di vir de ye. Ku wextê dikaribin di bin sîwanekê tu we çaxê li hev kiribine. Mana ew darên her yekî fasîlakî ku dikaribe wan wîne cem hev du tune ye. Ji wê de jî hîro krîzên ku derdikevin li wê derê netîce kî temen dikê kî gel dikê kî zehmetiyên gel dikişînê. Gel nikare ji malê xwe derkeve yanî netîceyê bihabûnê ku li wê derê nikarin ti dera de herin nikarin yanî zevî xwe biçînin nikarin rakin zehmetiyên vî milî de pir dibînin taybet milên aborî de. Lê em nabêjin belkî pir tişt hene jî em bêjin yanî pir tişt hene veşartîne mişkile çi ye di wê derê de mentiqên bi taybet ji Idlib de bigire û were û di roja de ketina dewleta Tirk di hundir axa Sûriyê de em dibînin yanî em dibêjin mirika eynika a ew ê a ragihandinê li ser wan mentiqana tune ye. Qut in yanî. Ji ji mesela tiştekî em bêjin taxtiyekirinê kes nizane rewşê wê derê çi ye bi taybet yanî yanî bi cewherî çi tê jiyankirine. Bi xetên qalin de tiştê ku digine me tiştê ku em dişopînin em tenê dibînine. Tevî rêveberiya xweser jî yanî li vê derê jî bi taybet em bêjin Qesedê em bêjin sîwana me eskerî giştî ye. Hîro hazirbûnekî kêm zêde yanî rojane jî ji dagirkirina Girê Spî û Efrînê heya niha jî Di bin slogana ku em e yanî vegerine yanî axa xwe ye, em axa xwe rêzgar bikine. Li vaya jî hewldanekî hazirbûnekî di her wextekî yanî minasib de jî re tê kirine. Bi taybet va pirsine tiştine girêdayî wana ne em nikarin bêjin. Lê wek rêveberiya xweser tiştên ku li ser milê wan dikeve em jî wek partiyekî siyasî wek temsîlbûna me di nav hundir vê rêveberiyê de heye. Ê me jî bi çi rengî ye? Yani hîro gelê Girê Spî gelê me ye, Serêkanî gelê me ye. Hîro ev gela jî cihê xwe di nava îdareyê de jî digire, di nava partiya de jî digire. Pirsgirêka me sereke ku em dikaribin yanî ew axên me ku hatine dagirkirin em dikaribin bi çi awayî, bi çi rêbazî em dikaribin vegerînin. Hazirkirin di milê hişmendî de, di nav gel de. Pêwîstên gelê koçber ê hîro em bêjin bi hezaran malbat di hundir muxeyemata de hene, di hundir kampa de hene. Dikaribin tiştên rojane ji wana re temîn bikin. Ji bo malbatekî malbat heye yanî bavê. Pênc çend zarokan in yanî di şerê Serêkanê de şehîd ketiye. Ew qasa însan hene wan dane heta niha mesîrê wan ne diyar e yanî. Ew qasa şehîd çêbûn yanî vana jî gişkî xizmet dixwazine. Vana gî em bêjin îhtîmam dixwazine. Îdare hîro xwedî li wana derbikeve. Belê. Pirsa me dawî welatî an jî gelên ku ji Efrînê, ji Serêkaniyê, ji Girêspî derketin, ew niha çi difikirin, çi dijîn, çawa dijîn? Gotin kurmancî hûn karin bibersivînin. Yanî hêviya me her kesî heye. Em her munasebekî çê dibe yanî em dibêjin eyd cejnek çê dibe, sersalek be, tiştek be. Em dibên salê te va çaxan em li serê kanê bin, li Efrînê bin, li Girê Spî bin em va tiştan pîroz bikin. Her kes ku wextê hîro gelê em bêjin Efrînê di kampa Şehba de ne, kampa Berxwedan de ne, a serdem de ne. Eynî tişt hîro ê serê kanî em bêjin di kampa serê kanê de ne bi hezaran însan hîro di malan de ne li ser li Hesekê li cû cî bi cî xwe bi cî kirine. Bi taybet ev kesên kampan ev çi dide diyarkirin? Diyar dikin îstiqrarbûnekî yanî di hindir va kampa de ne hêviya vegera xwe ne. Îstiqrarbûna wan wê hindir di axa wan de be ye, di mala wana de be ye. Ev ya jî merî ruxmî ku merî êşek Hêzekî pir mezin e di nav wan de digerî. Lê kêlekê wê jî tu dibînî hêzekî pir mezin ji wan. Ji ber ku jiyana kampan ne pir hesanî ye yanî jiyanekî pir zehmet e. Yanî zehmetî di hundir malê yên em bêjin aîd de em dibînin yanî taybet em bêjin di zirûfê em bêjin di quşûlê zivistanê de di havînê de hîro germe dibin çadira de wa zarokan ne tiştekî hesanî ye. Lê bana bi israrbûna xwe bi îrada xwe mane ku dikarin Ji kampan çawa ji serê kanê derkete ji Efrînê derkete hate di kampa de çadira de rûniştin we ji çadira jî vegerin herine serê kaniyê. Belê temaşevanên xwe bûnê em gihiştin bernama xwe yê mijarek û nûvanek me hewl da ku em balê bikişin ser polîtîkayên AKP'ê yên li dijî Rojava û Sûriyeyê û li wê dirêjî rewşê wê me xwest ji hevseroka mekteba dîplomasî ya PYD'ê birêz Rohat Mele Xalid bipirsin. Em gelek spas dikin. Spas bo jî careke dî. Gelek sağ bûn, spas dema xweş bû. Min nava xêr xweşê.